ئێستا نەوت بە چەند یان بەنزین بە چەند دەفرۆشرێت؟ Ev dem ew baş bîtin. Rewşa panzîxaneyan wekû berê ve diyarîtin ku berî destnîşankirina bihayan ji ber ku demê bûye destnîşankirina bihayan panzîn piraniya panzîxaneyan neman dema gotî ku 850 ya adî normal ya muhesen 1000 dînaran ya super 1200 dînaran panzîn piraniya panzîxane li Duhokê ne. Ev rûke rewş wekû berî çend xuleke wekû beriya ve diyarî te ve êdî panzîn xudanê tromp şofêranê tên sira panzîna asayî piraniya panzîxaneyê Duhokê dadigirin. Rewş bigavê adî 1150 muhesen 1590 super 1750 ya. Kak Ehmed digel min nûnerê vê panzîxanê bila ev dete diyar kirin. Kak Ehmed spas ku tu digel me yî. Sohbeta asayîbûna rewşê çi mesele ye? Ca biha wekû berê zivirîne ve babet çi ye? Destpêkê bi xêr hatî. Rastî li destpêkê vê mirov spasiya xelkî biket ku piştî me çend çavpêkeftin kirî me da diyarkirin bo ron kir ka rewş çawa ye û em daxwaza lêborînê ji we dikin her kesê hatiye panzînê em neşiyan panzînê bideynê bi navê hemî panzîxana ji dil biborin. Ya ku biha çawa vegeriyay piştî ew bihayê hatibûne destnîşankirin ku 850 û mihesen 1000 û super 1200 hindî xudanê panzîxaneya lê digeriyan ku biha wê serê bi dest wan nediket ewa ku em şên dîf biryarê biçîn. Piştî ku hikûmetê jî yanî rexê Duhokê rastî gelek spas bo Seydayê Serbest Lezgîn û Seydayê Elî Teter û îdara serbixwaza xwe Seydayê Guhdar Şêxo ku rojane digel xelkî û hem digel panzîxana dîv çûn kirî ta ku çûne wezaretê û li dîv biryara çûn wa jî hesab kirin û li dîv tu zanî ew ê mihesinat xas mihesinat çê dibin ku ji Îranê dihên ku sera vê herbê ew ew madde gelek giran bûbûn panzîn bi wî bihayî ne serifî piştî çend kombûne ku ew ku li dîv çûn û bo diyar bû ku ev e kêmtirîn bihane ku xwedayên panzîxana bi şên bifiroşin. Adî 1150, Mihesen 1590, Super 1750. Piraniya panzîxana dê wisa bit yan cuda heye? Seyda dîv ka wî çendê kiriye û keyanî bi çend dest dikevît. Yanî ev biryare dan ku dê li dîv rojane bît. Yanî ji bilî hindê Seyda ev rastî ev guvaştine û ev mesaîlê çêbûn ku birê herêmê 50,000 bermîla bi tenê didenê. Yanî eger tu nûke Iraqê milyon bermîlê heyn dê dabeşî sed key. Wê sedê em defme 14 sedê ye eger xwe em dîv ya hikûmeta Iraqê jî ku 12.66 sedê ye nüfusa me li dîv wê nüfusê divê 126,000 bermîla bidete me. Ew ê xirekî bideyne layekî. Vê gavê li piraniya panzîxana rewş dê wekî berê vegerî? Seyda Manûke li hemî panzîxana dergeh dua vekirin û înşallah dê rewş asayî bît. Bes Duhokê wekû zanyarî te înan ser serî? Seran serî herêmê Seyda.